Ji rewiştê mirovê musulman eve ye ku ew yê baş bîtin digel deybabêt xwe, digel xêzana xwe, digel eyalê xwe, digel mala xwe. Pêxemberê Xwedê aleyhî selat we selam dibêjîtin, Xeyrukum xeyrukum li ehlihî we ene xeyrukum li ehlî. Yê ji hewe hemiya çêtir ew e, yê ji hemiya çêtir bo mala xwe, bo eyalê xwe, bo hevjîna xwe, bo deybabêt xwe û ez ji hewe hemiya çêtir im bo mala xwe û xêzana xwe. Ji ber hindê mirovê musulman evî rewştê hel dev xwe peyda biketin û digel xêzana xwe, eyalê xwe, mala xwe yê baş bîdin û harîkariya wana biket.